Em li bendava Tişrînê, bendava berxwedanê ne ku ev e dikeve roja xwe ya şeşemîn de ku mertalên zindî gelên Bakur Rojhilatê Sûrî bi hemû pêkhateyên xwe berê xwe dane bendava Tişrînê. Nobeta bendavê digirin dibêjin em îro nobeta vê bendavê digirin. Em qebûl nakin ku dagirkeriya Tirkiyê derbasî nava vê bendavê bibe, vê bendavê dagir bike, derbasî nava xaka me bibe. Em li pişta zarokên xwe ne, pişta Hêzên Sûriya Demokratîk QSD, YPJ û YPG ne. Rastî jî bi coş û heyecaneke mezin e Aras heger ku hevkarê min Loran hinek dîmen ji we re bidê xuyanîkirin. Yanî coş û heyecaneke mezin ya gel li vê derê heye ku dibêje çi bibe jî bila bibe em ji bendava xwe dûr nakevin. Bi hêrseke xurt bi wê gotina roja yekemîn ku gelê Kobanê hatin vê derê gotin em ji mirinê mezintir in. Bi wî rihî gelên kantona Cizîrê jî bi taybet xelkê Amûdê, Til Temirê, Zirganê, Hesekê, Dirbêsiyê berê xwe dane bendavê. Û li vê derê ev e sê roj in nobeta xwe digirin û di bin balafirên şer û balafirên bê mirovî yên dagirkeriya Tirkiyê jî helwestên xwe raber dikin. Rastî îro du roj sê roj jî dema ku ev gel gihaştiye vê derê balafirên dagirkeriya Tirkiyê nehatiye rawestandin û derdora bendavê bi giştî bombebaran dike. Doh pênc caran derdora vî karwanî tam li kêleka cihê ku gel lê ne ev dever bombebaran kir xwest ku gel ji vê derê derbikeve lê gel ew peyam da ku Li hemberî hemû cûreyên êrîşên dagirkeriya Tirkiyê em serî natewînin, em çogan naşkînin û em ê li hemberî wê heta kêliya dawî li ber xwe bidin. Danê vê sibehê car din dagirkeriya Tirkiyê bi balafirên bê mirov derdora bendavê baweyekî dijwar bombebaran kirin û ta vê kêliyê jî şer û pevçûnên dijwar li derdora bendavê rû didin. Aras ez hinek nêrîn werbigirim helwestên gel li hemberî dagirkeriyê ya dê. Silav ji bo berxwedaniya we. Rastî jî ev e sê roj in hûn berxwedaniyekê dikin. Peyama we çi ye? Silav û hezar silav. Em li ser ax û ava xwe ne. Tu îro ro bi top û teyarê xwe davêje li ser me. Dixwaze tu me bitirsîne lê tu tu carî nikar me bitirsîne. Tu dixwaze got tu me ji vir bireve em ji vir narevin tu car û tu car. Em Kurd û Ereb tev de bira ne. Di vir de em şerker û û bi hev re em tev di xwînê didin. Em xwîn didin, em can didin. Doza me teva yek e. Kin û her bijî Qesedê. Her bijî ji te re jî. Yadê tu çi dibêjî? Ez dibêjim fikra wî dê. Ez dibêjim ev fikra wî dê. Ev teyarê xwe davêjin dem û dimbê xwe davêjin. Fikra wî dê me bitirsin. Em natirsin, em natirsin. Heya piçek xwîna me hebe em pişta qeseda xwe ne. Em natirsin. Bi xwîn, bi can em pişta qeseda xwe ne. Coşekî gelekî mezin, îsrarekî gelekî mezin, peyamên gelekî xurt li hemberî dagirkeriya Tirkiyeyê têne nîşandan. Hinek din dixwazin peyam bigirin ez werbigirim. Haya, tu dixwazî çi ji me re bêjî? Ev îro sê roj in li ser vê derê nobeta xwe digirin. Em kêfxweşî û bi dilxwazî em hatine vê derê. Em hatine moraleke bidin şervanan, em hatine ser sedda xwe, heqê me yî av û ax a me yî. Em hatine peyanekê bigihînin dinyayê giştî ku em îro li vê derê ne, ne em tenê, hemû Rojava li vê derê yî, hemû kesê were li vê derê yî. Wê zîncir bê ji dijminan re. Em qebûl nakin kes derbas bê û bi gavekê derbas bê. Em qebûl nakin. Dinya, Bakur, Başûr lazim e li ser piya bê, ser niga bê, li ber sefarata bin. Dengê xwe bidin dinyayê ku hîro Kurd li vê derê bê kes in. Çima kes li me xwedî dernakeve? Dinya giştikî çima bêdeng e?